Bereya Aştî û Azadiyê di daxuyaniyekê de qedexekirina mîlîsên PYD'ê ji lidarxistina Kongreya Çaran re ya Encûmena Nîştimaniya Kurdî li Sûriyê bi tundî şermezar kir. Di daxuyaniya Bereya Aştî û Azadiyê de hatiye ku esayîşa PYD'ê di çardehê Mijdarê de bi bahaneya newergirtina moletê rêgirî li lidarxistina Kongreya ENKS'ê ya ku biryar bû li holeke bajarê Qamişlo hatiba lidarxistin kir. Tevî ku kongir bo baregeheke Encûmena Nîştîmanî hate veguhestin, lê careke din esayîşa PYD'ê bi ser kongir de girt û endamê wê neçar kirin ku ji baregehê derkevin. Daxuyaniyê serbar kiriye ku wan kiryaran diyar kiriye ku biryar hebû ji aliyê rêveberiya PYD'ê ve ta kongir neyê kirin. Herwiha sivkatî bi gerentiyên ku ji aliyê Amerîkî ve hate pêşkêşkirin kiriye. Bereya Aştî û Azadiyê gotiye, Ev ne cara yekê bû ku rêveberiya PYD'ê bi kiryarên wiha radibe. Beriya niha jî kongira 2017 an qedexe kir û bi zelalî diyar dike ku PYD ENKS'ê armanc dike û dixwaze bi tenê xwe li ser xelkê ferz bike. Di daxuyaniyê de bereyê piştgiriya xwe ji Encûmena Niştîmaniya Kurdî re daye xuyakirin. Her wiha bi tundî qedexekirina PYD'ê ji kongira çaran re şermezar kiriye, gotiye ev kiryar binpêkirineke eşkere ye ji mafê mirovan û azadiya derbirînê re. Bereya Aştî û Azadiyê di dawiyê de tekez kiriye ku kiryar û binpêkirinên PYD wan û ENKS'ê ji bihêzkirina rola xwe û rabûnê bi erkên xwe yên niştîmanî beramberî miletê navçeyê ranawestin.